Di dema ku Encumena Ewlehiya Navdewletî derbarê êrişa biçekên kîmawî li ser sivîlên bajarê Dûma a Ghûta Rojhilat hata bikaranîn û nêzîkî 100 kesî bûne qurbanî û 1000 kes rastî bên tengî hatin û birîndar bûn. Doh encûmen civiya û sê proje boşiyandina komîteyeke vekolînê li ser bûyerê ji aliyê Amerîka û Rûsya ve derbarê hatine pêşkêşkirin û ji ber bikaranîna vîtoya Rûsî û rikaberiya li ser berjewandiyan her sê proje bi ser neketin. Hejmara ku welatên Encumena Ewlehiya Navdewletî derbarê helwêzdan. François Dilatar, şandiyê Fransa di netewên yekgirtî de. Di civîna encûmenê de got ku bikaranîna çekên kîmawî tiştekî metirsîdar e. Paşhateyên wê gefeke ji rêxistina navdewletî re û amaje kir ku rejîma Esed ev êrîş bikaraniya û sozên xwe derbarê rawestandina bikaranîna çekên kîmawî bicî nekirin û bin pîkirine. Boris Johnson, wezîrê derveyê Brîtanya jî ragihand ku Rûsya de rêgiriya xwe derbarê biryara Encumena Ewlehiya Navdewletî de ku wê vekolîn li ser destnîşankirina berpirsê di ber êrîşa biçekên kîmawî de kiribana miletê Sûriyê dîlkiriya. Johnson li ser malperên civakî di rûpela xwe ya Twitterê de jî got ku ez pir dilgiranim ji vîtoya Rûsî derbarê eşkerekirina bikarêneran û sizadana wan û Rûsya miletê Sûriyê kiriya qurbaniya berjewandiyên xwe bi piştevaniya rejimekê çar komkujî li Sûriyê di mehekê de pêk anîne û miletê Sûriyê dîlkiriya. Herwiha Wezîra Brîtanyayê a geştpêdana navdewletî jî Bînî Mordont doh tekez kir ku hikûmeta Brîtanya danûstandin bi hevpeymaniyên xwe re derbarê bersivekê dijî bikarênerên çekên kîmawî li Ghûta Rojhilat dike. Mîr Mihemed bin Selman jî ji aliyê xwe ve di vê derbarê de di çarçoveya kongreyekî rojnamevanî de li gel Emmanuel Macron serokê Fransayê ku do civiya bûn ragihand ku Siûdiya amade ye beşdariyê di her tevgereke leşkerî de lê dijî Sûriyê bike eger bipêwîst be. Piştî van helwestên navdewletî û gefên Amerîka bi bersiveke tund derbarê êrişekê li ser bikarînerên çekên kîmawî li ser Dûmayê ji derveyî Encumena Ewlehiya Navdewletî de û di heman mijarê de rewangehên balafiran li Bakurê Sûriyê doh tekezkirin ku wan tevgereke balafirên rejima Esed ji firokxaneyên Essîn û Dumêr û Etteyfûr li gundewarê Hems û Şamê ber bi baregehên cengî yên Hemêmîm û firokxaneyên El Nêreb li Helebê û Şama Navdewletî rewankirine. Her li derbarê êrîşa li ser Dûmayê jê derna ser bi rejima Sûriyê ve jî got ku rejima Esed daxwaz ji rêxistina qedexekirina çekên kîmawî kiriye ve kolînê derbarê êrîşa li ser Dûmayê bi çekên kîmawî bike. Mîr Zêd bin Raad El Hüseyn, şandiyê navdewletiyê mafê mirovan di netewên yekgirtî de roja duşemê jî rexnene tund ji welatên endam di Encumena Ewlehiya Navdewletî de derbarê civîna encûmenê kir û got ku ji bilî tometên vala pêşkêş nekirine û amaje kir ku hin welatên di civînê de beşdar destên wan bi awakî zindî di şerê li Sûriyê de heye û serbar kir ku ji sala 2013 ve 35 caran çekên kîmawî li Sûriyê hatine bikaranîn. Lê Encumena Ewlehiya Navdewletî tûkar û bersiv derbarê rawestandir û sizadana bikarêneran nekiriye û got jî encûman bi felecê ketiye.